Heciyê Cindî, Hewarî, para dida, ka ew mêrê ku bi ûrisî bizanbe. Elî Axa mizgîniya şebabê balo, caniyeka tor dayê, destek kinc, cotek sapok, gelek ezet û qulixî jê re kir di nava wan çend roja de û bi xwe hetanî newala Dirbo ew verê kir û şebab da ser riya xwe wekî bi gavekî zûtir bigihîje dê û bavkê xwe yê çavnihêrî. Çû bi tapê gund re qulibî û hêja bi tenê Elî Axa ew kaxaza ku şebab anîbû bi fesal ji bêrîka xwe derxist, da ser eyniya xwe. Paşê bi çavên bêhêsir nêzîkî lêvê xwe kir, axîneka wisa hatê, te digot xûn hilşiya nava dilê wî. Gelo çima? Zivirî û kete nava kûr mitalan. Derdê birê ew jî yê xerîb û xerîbstan. Gelekî giran e. Gotê rêk xwe re bidîta. Îlacek yana Xwedê neke tiştek pê bê an jî şilat be? Na, na, wî bi dengekî bilind xwe bi xwe re got. Ew yek nabe. Û rê dît wekî zûtirê rojekî pêş de here bigihîje birayê xwe. Wî ew xeberê kin dicar kir, gavên xwe mezin kir û bi destê xwe re kir sekinî. Lê wê çawa here? Bi ku de here? Ne nas û ne beled e. Ne zar û ne zimanan zane. Qe na hema bi ûrisî bizanbiya nivîsar yan jî xwendin wê çawa rê li hevdu derxista. Kî wî hebû? Ew jî li cikî issa dûr, issa xerîb. Yek hemin ez, wî digot. Lê yê din, di rê de mirin heye, jiyan heye. Wele bê heval nabe. Wî dîsa xwe bi xwe re got û bi wan fikran ve hate mala xwe. Êvarê gava ku Elîfa jina wî şîv anî, dît wekî Elî Axa gelekî bi mirûzkiriye, li ber xwe ketiye. Elî Axa wê got, Xwedê bi xêr bike, ji çi re isayî? Xwe dîsa eskerê Romê nehatiye ser te, wekî isa ketî nava mitalan? Ev da Xwedê, Elî gotê, Wele ev welatê Ûris e. Ke jî kesekî re nikare bibêje fîq. Ne Rom e ne tişt e. Lê helbet gilî ew e Egîtê bira dûr e. Destê min nagihîjê. Ez nizanim çawa bikim. Belkî tu rêkî ji min re bibînî? Ê Xwedê malik ava kiro. Li dewsa ku tu serê xwe isa bêşînî, bira serê perên te bêşin. Şikir ji Xwedê re, dewleta Xwedê li serê te, li serê Xalid û Mehmûdê bira. Bigere, perên xwe bireşîne, here birangê xwe bibîne were. Heger dikarî hela bi destê dîwanê bi zora pereyan bikire bîne. Edî te xêr e malavayo. Erê herim lê tenê. Ji çi re tenê? Yekî ji xwe re bibe. Erê lê kê xwe re bibim? Kê? Elîf li wir sekinî û li riyê mêrê xwe nêrî. Erê kê? Elî dicar kir. Hema cindiyê û soyê xarzê xwe. Dibêje ez rim im naşme têrê de. Yekî wî bi xwe re bibe. Xortekî li ser xwe ye. Hemin gelekî ji xalê xwe hez dike. Wî ese xwe re bibe. Erê, Elî Axa bi çavên şabûyî giliyê wê qebûl kir. Erê, a çi bibêjim? Aqilê min li wî dibire. Ez ê cabê bişînim Sûsizê, bira bi karê xwe bike, belkî em van pêlan herin. Lê tu were, tu were ji bext re, ew jî ûrisî nizane. Mîna min ne ziman dizane, ne jî nivîsarê. Mîna pezeke devgirêdayî em bi ku de herin? Kê wê riya Sîbîrê ji min re bibêje? Niha çi dibêjî? Niha ez ê çi bibêjim? Elîfê gotê û di kuleka odê re li jorê nêhirî. Bira ji bext re roja îroyîn min ziman û xwendin bizanbiya. Elî, çika min ê tu bikira hewcê kesekî? Hey lo lo kanê min re ew bext? Mêrê wê lêw vegerand. De bibêje çika edî gotina te çi ye? Bibêje. Kanê ew merivê ku bi xwendina ûrisî bizanbe? Gotina min ê çi be mêrek? Jinikê dîsa xebera xwe bi pêş de bir. Dê herçî êla me ye, em ev çend sal e vegeriyane hatine aliyê Ûris. Çawa dixwîne kesek hê bi Ûrisî nizane. Tu ê ya min bikî, tu yê caw bike nava êlên din. Ya Hesinya ne te digot di gundê Zorê de mekteb vekirine. Lê neyar in, nabe. Ya ax baranê ma, ew beriya me welgeriyane hatine welatê Ûris. Belkî ji nava wan de tu lawikekî sivik bi xwe re hildî bibî, ji xwe re bikî dilbend. De ji dîn û donê me ne, wê di gura te de be. Wê ku issa got, bîna Elî Axa vebû, beşera wî xweş bû, firnax bû. Jinik, saet xweş, li vir gotine, şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Te tiştekî aqilan got, di serê min de rûnişt. De tu idî here, karê min û rêwîtiya min bibîne, ez ê jî vê êvarê gazî gundî û cînaran bikim. Merivên dinyadîtî, çika kê çi rê min re dibîne, çika yekî xandî nabînin. Çawa her êvar, vê êvarê jî der û cînar dîsa berhev bûn li meclîsa axê. Her yek ji xwe re gilîkek got û axiriyê dîsa xeber hat ser Egîtê axê sekinî. Elî Axa jî hemin li hiviya wê derê bû, tevî xeberdana wan bû û got, Cimat, Xwedê we rûspî bike, wekî hûn issa li heyra Egîtê bira dane. Niha min qerar kiriye wekî ez herim pey serîkî lêxim. Ê Xwedê îmanê bidê Elî Axa, kalemêran got, lê tu were dîlbendek tune wekî bi min re bê. Ez nizanim çawa bikim. Ew jî rast e, wan kalan got. Ê tu were ji bext re, ji nava me de yekî tu bibêjî pir hindikî bi ûrisî bizanbe tune. Edî li kuma wekî nivîsarê jî bizanbe. Lê wê çawa be? Wan jî bi cûrekî pirsê lê vegerandin. Gelo yekî issa di nava wan axbaraniyan de wê tune be? Axê pirs kir. Wê hebe. Yekî xebera wî birî. Wê hebe. Ji çi re tune? Wele heye. Erê min nedîke lê wexta ku ez ê li Sengerê bûm. Got kurê Sedoyê Nadir ji gundê Poştê. Erê hinek ji wî gundî re dibêjin Karwansarê. A got kurê wî Qanat got di îşkolê de got wele bi zora rûyê xwe çûye xandiye. Niha jî bi ûrisîke issa dizane qe ûris bi xwe issa nizanin. Tu bo Qanatê nadirayî? Yekî din ji wî pirs kir. Erê xalê Sefo. Xeberbêj caba wî da. De issa bibêje malavayo ez ev çendeke çûbime mîrekê û hatim. Ê yên rûniştî bi cûrekî bilez jê pirsîn. Ê ê û can. Ez ku çûm emrê Xwedê. Di nava gund de go wele Prîstav jî hatiye, go wele Ebas Begê Bekir jî pê re ye. De Ebas Beg bi ûrisîke bi gotina te dizane. Min ji xalê xwe pirsî xalê Hesen, Xwedê bi xêr ke. Prîstavê çima bê di gundê we? Ebas Beg jî ji xwe re bîne. Cara min, edî xêr û şer, Xwedê tevî hevdu kiriye. Ji vir çend sal û pêş de got maleka axê hatibû gundê me, mala Çoban Axa. Niha tûra wê malê mezin bûye, bûne 13 mal. Wî 13 malî em issa kirine, edî raha di ber me de teyerandine. Nanê li ser tendûra me qelandine, xaliya vî gundî zevt kirine, edî çi bibêjî neanîne serê me. Ê pak, min got. Îcar Prîstavê çi bike? Prîstav wî got, Hatiye wekî şikiyatê me pirs bike. Çawa? Hema issa. Me şikiyat kiriye, ew jî na hatiye şikiyatê me pirs dike. Ez dibêjim di binê wî şikiyatî de Salimê Heso, Xidirê Simo, Nemoyê Hiso û Edemê Şekir qol kiribûn. Niha jî wan axeyan dîlbendê xwe aniye ji mala axê, Bekir Begê. Gund bi gundîtî jî wê sekinîne dibêjin, Em vî dîlbendî qebûl nakin. Ew ê giliyê me xirab bibêje hikûmetê. Em dixwazin wekî hikûmet îznê bide em gazî qanatê Nadir bikin ji gundê Poştê. Ew merivekî helal e, em pê amin dibin, bira wî bînin. Niha jî çûne anîne em herin mala Edem çika giliyê me û wan çawa dibe. Min qayliya xwe jê re got em çûn. Em ku çûn ketine hundir cimet ew qas zaf bibû wekî te derzê bavî te erdê nediket. Bi gilîkî em li piya sekinîn. Li aliyekî Celîl Begê Çobanoxlî, Qulî Begê Osman Axa Oxlî, Ahmed Begê Kerem Axa Oxlî rûniştibûn. Lê li aliyê dinê jî şikiya dar. A hema wê derê jî min qanat dît. Kulê tu li mala wî û bejna wî ye tekrehan bikevî. Xa ziman di dev de nîbû, issa xeber dida. Te digot şarûr û bilbil e. Çawa min texmîn kir him giliyên axayan him jî yê rehetiyan rast digihande Prîstav. Prîstav jî dinivîsî û serê xwe pê re dihejand, qayiliya xwe didayê. Herçî şikyatdar jî hemin di dora xwe de qayiliya xwe didanê. A qanat yekî isa ye, min bi çavê xwe ew dît û bi guhê xwe bîst xeberdana wî. Heqe em merivekî didan bişîn pey wî, Bînin vir û hêja berê xwe bidin Sîbîrê. Ew ê we bibe jî û bîne jî. Elî Axa heta wî çaxî gudariya wî dikir. Xwe fikirî çika axiriya wî wê çawa be û edî wext hinda nekir. Gazî di lawikên Tûsis kir wekî sibetirê bi terîbara sibê re berê xwe bidine poştê û ese qanat bi xwe re hildin bînin. Bibêjinê wekî her tişt ji kîsê axê ye, hela pêşkêşa wî jî bi ser da. Li pey wê yekê edî her kes rabû çû mala xwe. Ew her di zilam jî çûn ku tevdîra xwe û rêwîtiya xwe bibînin, wekî ji şev de bi rê bikevin qanat bînin. Heciyê Cindî.